Cê serbilindiyê ye ev konferansa. Tiştê herî xweş tê de ku bi Rojava ve girêdaye, ne tenê karekî ku sê çar kes li dor hev rûniştine û dixwazin tenê biaxivin û diş gotinan binivîsînin û herin. Bi wan ve girêdaye, peyamek pir xweş ji me re ji wir de jî hat, me dît. Wek ciwan daxwaziya me yê yekemîn û dawî tim ew bû ku rêveberiya xweser li wir bi me re vekirî bê bêhtir, çi em zanibin çi li wê derê çêdibe ku em jî zanibin li vir çi karî bikin, ka çi ji me tê xwestin. Îro xwesteka xwe hatin gotin di dawiyê de em li dor hev rûniştin bi rastî jî komeke pir xweş bû. Kesên hendisyar, kesên bijîşk, kesên xwendekar her kes li dora xwe dor têra xwe li gora xwe dor hevdu rûniştîbûn û her kesî jî projeyek pêşkêş kir û em hêvî dikin ku ev projeyên me bigihêjin ciyên bilind ta em bibêjin em kevirên yekemîn li ser axê lê bikin.